Çar as bi min re bin tiştekî baş e. A belê baş e lê dibe tu ji me re nebêjî. Hey bi min re jî çar as hene. Bi min re jî bi min re jî. Hinek me xapiye. Pirsgirêk çi ye? Li ser pozê min tiştek e? Na, ez li te dinerim. Gava tu ew qas cidî dibe li ser eniya te qirmiçoncik peyde dibe. Belê baş e. Bala xwe bide dora lêstikê ya te. Çi? Şahmat? Qezaya keştiya asmanî nêz e. Min rêgeha wî hesab kir. Ew ji Betelgeusê çarê tê. Ev pir baş e. Gelê Betelgeusê çarê pir baş e bi rastî. Ah tamam me cih tespît kir ew li herêmekî vala ye li bakurê bajar ket tevger li heval û esesî li ser rê ye. Pir direng e. Oh, da hêdî hêdî bimeşe da ku kes zerarê nebîne. Hop. Hop, na, em ê rojekî tev li vir nemînin. Lewra, hayde biçin. Hop, haydi. Çi kir ha? Bab li vir çi diqewime? Wan hemûyan hişê xwe avêtin. Hey, min çi got? Tu azadî, ez azad im. Me bibe ji vir. Heydê em biçin li giravekê tenê bijîn. Ger tu bixwazî em dikarin ji dinyayê derkevin. Bi te re ez dixwazim harim dawiya geysekê, dawiya gedûnê. Tu pir delal î lê ez nikarim qebûl bikim. Ez qet nizanim bê ez li ku me. Hezkirina min ew ne pirsgirêk e. Ji ber ku tu bi min dilê min pir şêrîn e. Ez dikarim bi te re herim heya heya. Ku tu bixwazî bê. Bi rastî teklîfa te pir tesîr li min kir lê ne mumkin e. Ha, çima na? Ev hemû çi bû? Xuyanga min bide min, ez ê biçim pere biaxivim. Ha, di dawiyê de yekî normal navê min John e. Lê ger stêrkê her kes wisa ye? Na, ew her du endamên sazgehekî ku fezayan sevk dikene. Were, em nikarin li vir bimînin. Tu li ku yî hezkirinê min? Tu li ku bêjî ez ê te bibînim. Ah hûn hatin ma tiştek qewimî ka. Belê divê te bidî te Şazî Sandon şehîtand û paşê wê ji Jon re bangawaziya evîna xwe kir. Na na. Belê lê bangawaziya serxwebûnê baştir dibû. Min Min ji we re gotibû gelê bete golê şerê pir pêkenokin ha. Feyz bangawaziya xwe kir û paşê bi hiş ket. Û ez yekî ku divê wî wekî lingan bihên Ew ne ez im, min diranên xwe firçe kirin. Hûn bi rastî qehremanê helekên baş in. Alîkariyê bixwaze. Ev lawik pir acizker e. Wa yekê din çima kûçik qûna xwe dialêsin? Hêsan e ji ber ku dikarin. Wow ev pir dahênane û hêja bû. Me ji balêneyekî li peravê xistî bêhtir kef stan John. Lê wextê çûyînê ez ê gerînekekî çêbikim da ku tu bikaribî biçî mala xwe. Ew baş e çi zû. Spas ji bo alîkariya we. Em têkiliya xwe nabirin û rojekî partiyekî bikin. Na, ji kerema xwe re neçe. Ji kerema xwe min bernede. Min bi xwe re bibe. Ger tu nebî ez ê bimirim. Îris? Bi. Biborîne ez benî. Ez di vasîfaya xwe de şerfiraz nebûm. Ez, ez nizanim bê çi bi min hat. Wê çaxê bi rastî ev fezayê xwediyê wî quwet ye û ger em bifikirin ku tenê çend saniye em pê re di têkiliyê de bûyî, baş e, baş e. Temam wazîfe te be, çi bibe jî tu wî fezayî yê dîsa seht bikî û ji min re bînî. Wê jî bibe, wê hewce bibe. Gelê Betelkusê çarê cureyek behna parfûmeke ku hemî keçikên cihekî dike evîndarê wan belav dikin. Wî çaxê sedema tevgerên kes yên ecêb ew e, ew evîndar John bû. A bi qewetekî wisa numara ne dikare hemû jinên li ser dinyayê bike xulam. Ew dikare her tiştî kontrol Divê bike John li ser dinyayê deqiqeyekê din jî nemîne. Çi? Johnny diçe? Na! Na! Bi hesabê min dibêje ku John Gasterke biçe dibe ku Iris hişê xwe winda bike. Lê divê John êdî li wir nemîne. Ez dizanim, lê te dît bê Iris çawa bi zava xwe fikrê xwe çûyîna John. Wê bi xwe re pir wext derbas kir. Wê çaxê em çi bikin? Dibe ku çareseriyeke din hebe. Çi ye? Hêviyekî piçûk e, lê em dikarin her care biceribînin. Divê Îris evîndarê lawikê din bibe. Dilkêşiya Jon wê kêm bibe. Helbet divê me vî berî de bifikiriya. Kî bi dile ji bo vî karê? Na, na, ez ji xwe Lesliyê hez nakim. Biborin lê Îris ew wek xwişka min e. Ev dev ji min berdin, ez tiştekî vî cîhanî ya fêm nakim. Ez bala Îris bikişînim. Hûn hinekî xwe li min dikin ne wisa? Merhaba Îris, tu îro nehatî hewşê? Ha tu baş î? Tu dixwazî bi min re bimeşî? Ger tu bixwazî em dikarin hinekî dondurme bixwin. John li ku ye? Ew çawa ye? Got derê bike Îris, ez fikirîm yê tu dixwazî ne John e. Na pêdîwiya te bi ewleyî û aramiyê heye. Ez fikirim û dibe ku ez bikaribim wan tiştan te bidim te. Na, Ez dixwazim tenê John bibînim. Lê tu wî tenê ji duh ve nas dikî. Tu jê hez nakî. Ew tenê qewetiya wî ye. Lê ez cuda me Îris ez ez tu ji bo min pir girîng î. Ev normal e. Em hevalê baş in. Ger ez bixwazim ji hevalekî bêhtir bim ji bo te, eh? Ji kerema xwe henekê xwe bi min neke. Ez tenê ji John hez dikim. Îris! Wow, ehbab, wekî ku te bi rastî ji Îris hez kiribû. Helbet na, tenê min karê xwe dikir. Wow, wow, wayê sinyalek hat. Ew ji herêma 03 ne dûr e. Liz, STC cihê John tespît kir. Divê hûn vî ji mînîgolfê dûr bixin. Oh, na. Zû. Wargire, rêkerê, jin û zarok li hîn girtine. Vê carê ew qet li min tesîr nake. STC, Linus, xwe engamin bide min. Ez ê bala wan bikişim cihekî din. Tu lê miqate bibe ez ê biçim û alî bom bikim. Jina min ji xwe re bibe ji kerema xwe re. Ne wextê wê ye. Berberde takî niha pêdiviya Johnî bi min heye. Linus, alîkar te, Bom û John nikarin zêde wan dûr bigirin. Divê Iris dîsa evîndarê te bibe. Çawa dîsa? Ah, çavê te pir delal in, tu dizanî bi min tu pir xweşikî, cilê te bi rastî li hatiye, tu pir dilkêşî. Oh, Lino zêdetir ji dil biaxife. Tu pir şîrînî min her tim dixwest ku bi te re bikevim têkiliya û ehbab ez nikarim. Zorê bide xwe serê Bob û Linus di belayê de ye dibe wan xelas kin. Îrîs hinek wext girt heya min hestên xwe yên li hemberî te fehm kirin. Lê vî carê ez bawer im tu ji bo min pir girîng î. Ez nikarim bê te bibim. Tu hevalê min î, destxweşka min î û ger tu bi John re biçî wê dilê min bişikê. Zû, zû mûçeyê Susan pir winda kirin. Divê em John ji vir dûr bixin. Bilez. Bawerî? Ji bo her tiştê spas hevalno. Ez ê tu cara we ji bîr nekim. Em ê hevdu bibînin bira. Îrîs, tu baş î? Ez ê bijîm. Te bêje, kengî got ku ez ji bo te girîng im? Te xwest ku wisa bibêjî? Ya rast, tu dizanî ew wezîfeyek bû, divê me bi awayekî te ji wan veqetenda. Hey, bisekina Îrîs, em bi hev re bimeşin malê.